Taziya bavê çar zaroyan e û li temenê 45 salî de bûye armanca firokên cengî li nahiya Bamernê ser bi qeza Amêdiyê ve li cihekî ku kêmtir ji 200 metran ew ji xanoyan dûr bûye. Elî Cemîl Keleş xelkê nahiya Batîfa ye ser bi qeza Zaxo ve digel hevalekê xwe geriyanek bo binarê çiyayê Metîna kiriye û li Dola Hirça. Elî û hevalê xwe bûne armancên firoka, bi çendîn dirba Elî dihête kuştin û hevalê wî birîndar dibît. 12 çend bikî feyde nake koko. Ema dûr me bizivirikê bî tirk, binî tirk e, serî tirk e, êdî alim neşê tişxanî xwe derkeve. Ema çi derket dît li edrekê kuşt, çi edrê dît kuşt manî. Erê, min neve hema cara ewilî ye, ev gelek li vê minteqê hatin kuştinê. Hevalên Elî gelek daxbar in bi xeberê kuştina wî, ji ber ku wekû ew dibêjin kesekê hevalxweş bû, herdem di xizmeta kes û kar û dewr û berên xwe de bû. Em her ez bo nakim. Berî bêhnekê ji min digot hevalê xwe vî Min got direwe, min got xwedî ha Elî dê derwekî ha dê. Çiko bêyî min îdare nakir. Ebed xwe heke bi telefonê me telefona min dikir. Bes ma em kul van zaliman bikî. Ma em neçî ser gundê xwe, bi xwe dem neçî çîn ber biznê xwe, xwe dem neçî çî havî kevdê Şabaniyê pişta gundê Batîfê em newêrî biçînê. Teyara virvirroka li hindava serê me. Tirkê pişt miqabilî me. Nê ne wisa ne. Hevjîna Elî take kes bû ku serê sibê Elî xatira xwe jê xastî û wê nedizanî ew xatirxastin ya dawiyê ye. Paşika ku ez ev şeve çim defî heta sibahî ez zivirim ve. Hema ço dîtina wî bûye. Siyarê siyar bî ez digel derketim ji derve. Gazî min kir got here. Kare virê ez çûm dev got ez çûm xatira te. Hema xatir xatina wî bî ew. Çi şolê xirab nedikirin ne çû çi edirê dîr. Du caran me seredana nahiya Bamernê kir ji bo lêdwanekê werbigirîn ji layenekê hikûmî. Lê çi kes yê berhev nebû li dor vê keysê peyvîtin. Her wesa Elî bi xwe pêşmergê parastina jîngehê bû, mawê zêdetirî 18 salan xizmet heye û çar zaro li paş xwe hêlan. Kawa Omer Dengê Emrîka, Nahiya Bamernê. Xwedê efû bike cihê me hecdê inşallah xweş e wê dinya nebe.